Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî, refa 5. Waneya me yê îro mafê zarokan. Gelo mafê zarokan çi ye? Zarok heta çend saliya xwe zarok in? Zarokên mirovan wekî zarokê zindiyên cuda ne an na ji hêla parastinê ve, ji hêla alîkariyê ve mafê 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 zarokên mirovan dişibin mafên wekî mafê zarokê din mafê zindiyê din in an na. An em bi hevdû re têkevin waneya xwe de wê bi awayekî berfireh şîrove bikin. Di waneya me yê borî de jî ji xwe em li ser maf û erk axivîn û em em li ser axivîn û me hinekî mafê zaroka xwend û me re derbas bû. Me got mafê zaroka pir in, cuda in, hinek maf hene ji destê me nabe, jiyana me mafê hin wekî wekî zarok hin mafê me hene berfireh in ji destê me nabin. Ka tê bîra we, kî bînin bîra xwe bê ev maf çi bûn? Pir maf me re derbas bûn. Me got wekî mafê mafê jiyaneke aram jiyan kirin, mafê jiyaneke bi ewle jiyan kirin, mafê xwendinê, mafê perwerdeyê, mafê tenderostiyê, mafê xwedîkirinê, mafê parastinê ji hêla malbatê ve mafin pir hene cuda ne. Lê ev mafana mafinî em dikarin bêjin bingehîn in di jiyana zaroka de. Bê wêna zarok nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Wek em dibêjin, wekî me got mafê zaroka mirov mirov zarokê mirovan ne wekî zindiyê din in. Dema zarok çêdibin pêwîstiya wan a parastinê heye, bi alîkariyê heye ji hêla malbata xwe ve. Dema dema zarokekî biçûçik çêbibe gelo ev zarokê hanê dikaribe xwe Dikare biaxive, dikare bimeşe. Na, helbetî wê nabe. Ev zarokaya dema çêdibe ev qasî biçûk e, nikare, nikare tişkî bike. Tu wî bavêje wê wisa bimîne. Ji ber vêna pêdiviya vê zarokê bi kê heye? Bi dayika wî heye dereca yekê de, pileya yekê de pêdiviya wî na bi dayika wî heye. Ev dayik wî zarokî şîr dide, wî zarokî mezin dike, hindik hindik, roj bi roj ev zarokaya li xwe zêde dike. Ev zarokê hanê heta demeke dirêj pêdiviyayî bi malbatê heye. Ji hêla parastinê, ji hêla alîkariyê, ji hêla xwedîkirinê, ji heme hêla ev malbat vê xwedî li vê zarokê derkev heta ku ev zarok bigihêje astekê ku bi xwe bi xwe jiyana xwe bi rê ve bibe. Berovajî wêna mirovên din, zindiyên din, borên zindiyê din berovajî wêna piştî çêbûna wan bi demekê dikarin jiyana xwe berdewam bikin. Em dikarin bêjin zarokê çêlîkê ê lawira. Em dikarin bêjin piştî çêdibin bi demekê kurt jiyana xwe berdewam dikin, dimeşin, dixwin, diçêrin, jiyana xwe berdewam dikin. Ama zarok demeke dirêj ji war divê. Ji war re divê heta ku jiyana xwe dewam bike. Di vir de zarok zarok naşibin mezinan. Em wek zarok naşibin mezinan. Taybetmendiyê wa psîkolojî, fîzîkî ne mîna hev in. Em karin bêjin zarok dengê wan ew kê mezinan e, tefkîra wa, ramanê wa, hestê wa, her tiştê wa ji yê mezinan cudatir in. Fîzîka wa, destê wa, nigê wa, her tiştê wa. Her tiştê wan ê ne mîna ê mezinan in. Ji ber wêna ji ber wêna pêwîst e ev zarokana heta ku heta ku xwedîkirina wana were dewamkirin pêwîstiya wana bi kê heye bi civakê heye. Xwedîkirina wana ji hêla civakê ve. Ji ber malbat komikek biçûk ji hundirê vê civakê ye. Destpêkê malbata min xwedî dike, piştre piçikê mezin dibim, dibistana min li min xwedî derdikeve. Heta ku ez digêm asta 18 salî de, heta 18 saliya xwe ji xwe em zarok in, heta ku em bigihên bigihêjin wê astê, destpêkê dayik e, dayik û bav e, xwişk û biran in. Piştre zarok diçe dibistanê, heger mamoste bin, ev gişt alîkariya vî zarokî dike heta hinekî mezin dibe. Me got perwerdekirina zarokan karekî civakî ye. Civakî ji ber malbata me ana me got civaka me malbata me beşek biçûk ji hundirê vê civakê. Karekî civakî ye lê pêwîst e bi rengekî zanistî jî em nêzîkî va zarokan bibin. Zanistî heyber rewanî nêzekatî ji zarokan bibe wekî me got perwerdekirina zarokan. Diçe dibistanê, xwendina xwe dewam dike, bi rengekî zanistî jî nêzî va zaroka bibe, were perwerdekirin ji bo pêşerojek xweştirîn ji zaroka re were. Ji ber wêna û li ser vê mijarê her ku diçe hişmendiyekî hevbeş pêş dikeve. Ji bo wêna nava netewên nava netewên yekbûyî de nava netewên yekbûyî de dixwestin peymanekê çêkin ji bo zaroka, ji bo parastina mafê zaroka. Di vir de di bîstê mijdara 1990 1989 de peymanek derket, ev peymanaya ji bo ser navê zarokan, ji bo parastina mafê zarokan. Ev peymana hanê ku du dewlet wê demê ne endamê Netewên Yekbûyî bûn nepejirandin, lê 193 dewletan ev peyman pejirandin. Ev peymana hanê ev jî dikeve xizmeta zaroka de, ji bo parastina zaroka hin hin bendên vê peymanê hene an em bi hevdû re em ê bi hevdû re şîrove bikin û em ê bi hevdû re bi awayekî berfireh li ser bisekinin. A yekê dibêje çi dibê malbata me rêbera me rêbera jiyana me ye em alîkariyê ji malbata xwe dixwazin. Di vir de malbat neçar e ku zarokê xwe dî bike. Malbat neçar e. Vî zarokî ji dema çêbûna wî ne heta 18 saliya wî zarok mecbûrî malbat mecbûrî zarokê xwe ne wa zaroka xwe dî dikin, bi cil û berik dikin, wa bi xwendin didin, xwarinê didin wa dema nexweşiyê dibin cem bijîşka di vir de ji hemû hêlan de wa diparêzin û wa xwedî dikin û di vir de yanî malbat malbat pêwîst e zarokê xwe xwedî bike. Ev benda yekê ye. A di dua em hemû heta 18 saliya xwe zarok in. Di vir de çima heta 18 saliya xwe em zarok in? Ji ji temenê ji temen ji dema çêbûnê de heta temenê 18 salî de di vir de hemû zarok in. Mafê va zaroka divê bi cî bê. Ev zarokana divê tundiyê nebînin, divê divê bên parastin ji hêla malbatê divê divê ji bên xwedîkirin ji hêla malbata xwe ve divê ev zarokana neçin kar bi zorê karekî go nexwazin divê ev zarok neçin cihê şer şer nekin tevlî tundî li ser wana neyên bikar anîn. Di vir de ev zarokana jî ji temenê çêbûn ji dema çêbûnê heta 18 salê ev zarokana zarok in. Tên hesêb zarok. A dinê jî ziyanê negihêjin me. Benda sisiya ziyanê negihînin me. Divê ev zarokana zarok divê ziyan negên wan. Zarokek şaş bibe gerek bi were perwerdekirin. Ev zaroka ya li ser bê sekinandin, tundî li ser neyê bikar anîn. Yanî divê ev zaroka ya pêwîst e mafê wî were cihkirin. Ziyan negê ti awayî hebe bibe bela bibe lê ziyan divê negê zaroka. Bendeke din jî dibêje çi? Dibêje dewlet neçar e ku rê li ber dewlet neçar e ku rê ji rêveberî û daxwazên dê û bavê me rêzdar be. Dewlet neçar e ku rêzdariyê bike ji kê re? Ji rêveberî û daxwazên dayik û bavê me. Di vir de dewlet heye. Dewletek heye. Ev dewleta hanê divê rê li ber li ber va mafa veke. Divê ev mafana werin pêkanîn di hundirê civakê de, li ser malbatê, li ser hemû saziyan. Divê dewlet divê dewlet rê veke. Divê alîkariyê bide malbatê, divê alîkariyê bide saziya, divê alîkariyê bide her kesî. Ji bo wî çi? Ji bo mafê zaroka werin parastin û ev zarokana bi awayekî baş werin xwedîkirin û ji bo pêşeroja wa xweştir be. Heger bi awayekî em wekî zarok bendeke din, heger bi awayekî ku me zagon binpê kirin, nabe ti kes zordariyê li hemberî me bi kar bîne û me kêm bike. Evaya tê çi wateyê? Ev nayê wateya ku em rabin em herin zagona bin pê bikin an jî em têkevin şaşitiyan de, ev nayê vê wateyê, lê cîna de tiştin wisa derdikevin. Wekî çi zarokin hene di zarokin hene di malbatin de malbatan di xwedî dibin, malbatin ku dayik û bav dev ji hev berdane, malbatin gelekî xizan in, feqîr in, yanî rewşin derdikevin, zarokin hene digên. Digên grûp nîne baş. Yanî em nabêjin dema em bên vê biryarê ser xwe pêk bînin, em nabêjin têkevin şaştiya di ji bo ku heger em ketin şaştiyê jî bera hesab ji me neyê xwestin. Na, heger hat û rewş li cîna xerab derket, zarok in wisa hinkî şaş bûn, zagonek bin pê kirin, nav ev zarokana pêwîst e werin perwerdekirin, cihekî perwerdeyê hebe, nabe ev zarok bikeve zindanekê de an jî ceza bibe, ji bilî wêna li şûna wê de gerek cihek hebe ev zarok bê perwerdekirin, ji bo ji vê şaştiyê derkeve, cara bê wê zagonê bin pê neke. Ev hemû biryar ji bo mafê zaroka derketine. Mafê zarokan e, gerek bêne parastin. Ev ev mafana ji dest mafnî xwezayî ne, pêwîst e malbat be, civak be, dewlet be, hemû rê li ber vekin û alîkariyê bidin hetanî ku ev maf werin bicihkirin û civakeke saxlem Di riya van zaroka de ji ber em dibêjin çi wekî zarok hûn çî me ne, hûn pêşeroja me ne, pêşeroja me yî xweş in. Dema em îro li xwe li zarokê xwe der xwedî derkevin, em bi awayekî baş wa perwerde bikin, em ser wa bisekinin, em wa xwedî bikin, di vir de em pêşeroja xwe, em pêşeroja xwe li pêşiya xwe em bi awayekî xweş derdixin holê. Ji ber hûn pêşeroja me ne. Heger çiqasî ev maf hatibin nivîsandin, heger çiqasî ev mafana hemû hatibin nivîsandin, lê li hemî cîhanê wek hevdu nayê pêkanîn. Çima hemû li hemû cîhanê nayê pêkanîn? Wekî çi mînak wekî çi em dibînin carna jê zarokin naçin dibistanê. Sefê ji refê şeş di wa derdixin wa dixin karekî di. Çima? Ji ber malbat xizan e. Malbat hejar e. Vî zarokî bav bi xwe re dibi kar an jî dixi karekî di, ev zarok ji dibistana xwe qut dibe, dûrî perwerdeyê dikeve. Em bînin malbat na dijî zarok in yanî em li ser asta cîhanê dişixin. Her derê ne li cihê me tenê. Zarok in dayik û bav dûrî hev ketine. Ev zarok li kwîdekê dimîne, navbera dê û bav dimîne. Yanî çiqasî ev mafa ti bidanîn lê ev mafana li hemû cîhanê nayên bikaranîn. Ji bo ku ev maf bên ji bo ku ev mafaya werin bikaranîn, ji bo ku mafê zarokan werin parastin pêwîst e ev tiştana, ev tiştê ku dibin hemû ji holê werin rakirin. Di vir de ev erkê mezin dikeve ser milê kê de gelo? Pêwîst e kî hişyar be? Pêwîst e kî hişyar be heta ku zarokê me bigihêjin mafê xwe, tundî li ser wan ê bikar anîn, ev zarok biçin perwerdeya xwe, evaya erkê kê ye? Erkê me ye, erkê civaka sivîl e, erkê kesên sivîl e. Ji ber em civak in, em nava civakê di jiyan dikin, zarokê me jî ji me ne. Pêwîst e ku pêwîst e ku civaka sivîl, mirovên sivîl, kesên hestiyar, çawa kesên hestiyar, kesên xwedî wijdan, kesî xwedî kesên xwedî damîr dema bibînin rewşek wilo heye di cih de li ser bisekine va di vê filan malbatê de zarokek tundî li ser wî heye. Nesekinin, bera nesekine. Tiştê wilo dîtin di cih de li ser bisekine. Zarokek biçûk û diçi kar dûrî perwerdeyî. Gelo ev zaroka ya ji vî temenê biçûk di wê çawa kar bike? Pêşeroja wî wê çawa bibe? Bigê temenekî 30 salî wê wê biweste. Wê biweste. Dema biçe xwendinê zanîngehê xelas bike wê demê de pêşeroja xwe li pêşiya xwe dibîne. Me got eva ya erkê kê ye? Erkê me ye, erkê civakê ye, erkê me hema ye, erkê malbatê ye, erkê cîrana ye, Erkê hawirdora me ti çi kesê got nava va zaroka de bin bi war têkildar bin erkê wa ye. Erkê hişmendiyê pêşketî ye. Kesnî hişmendiya wa pêşketî, kesnî zana di hundirê civakê de erkê wa yê pêwîst e ser va mijarê wilo bisekine. Em dikarin bêjin ragihandin jî ragihandin jî di vir de gerek li ser bisekine, pêwîst e li ser bisekine. Tora medyên civakî di vir de heger tişkî wilo bibînin ser torên civakî li ser ragihandinê hişyariyê bidin. Ev tişta ya va dibe di hundirê vê civakê de, di hundirê vê malbatê de, di hundirê vê saziyê de va ev zaroka ya di dûrî mafê wî tundî li ser tê bikaranîn, diçe karekî zêdî qeweta wî na bi zorê ketiye cihê şer de gihiştiye grûp nîne baş. Di vir de me got erkê me hema ye. Ji ber vê tiştî û li ser vê mijarê di nava Netewên Yekbûyî de saziyên ku vî karî radibin. hatin avakirin. Û her wiha di hundirê her welatekî de jî saziyek saziyekî wisa hate avakirin ji bo parastina mafê zarokan. Di vir de mijara me mijara me pir xweş e, pir girîng e, mafê me ye, me mafê xwe nas kiriye, me erkê xwe berî wêna nas kiribû, mafnî me yî ku ji destê me nabin hene. Di vir de me got jî Netewên Yekbûyî li ba zarokan hatin xwedî derketin, ji bo ku mafê zarokan werin parastin, biryarin derxistin, ev biryarana ferz ferz kirin ser civakê li ser dewletê ji bo ku mafê me were parastin. Û ji bo zêdetir mafê me bê parastin, sazî jî hatin avakirin nava hemû cîhanê de, li hemû welatî de ev sazî jî ji bo parastina mafê me ne. Ana em werin pirsê xwe, waneya me bi dawî bû, em ê ana bên pirsê xwe çareser bikin. Zarokên me yê hêja ka em werin bi hevdû re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekê dibê çi? Pirsa me yekê dibê çi? Dema ku mafê zarokan tê gotin çi tê mejiyê me? Bi hevalên xwe re parve bikin. Dema ku mafên zarokan tên gotin çi tê mejiyê me, em dikarin vê mijara hanê bi hevalê xwe re parve bikin. Mafê zaroka, berî ana me got, me got mafê zaroka dema em dê mafê zaroka, mafê wa yê ê herî ku ji destê wan nabe, ê ku nikarin pê jiyan bikin. Mafê wa çi ye? Wekî zarok mafê we çi ye? Mafê parastinê ye, mafê alîkariyê ye, mafê jiyaneke bi aram, mafê jiyaneke bi ewle jiyankirin, mafê perwerdeyê, mafê xwendinê, mafê xwarinê, mafê xwedîderketinê ji hêla malbatê ve. Ev hemû mafê me ne ê ku ji destê me nabin û em nikarin jiyana xwe bêyî wê bikin. Mafê perwerdê û fêrkirinê. Mafê jiyaneke bi ewle. Me got, me got mafê mafê perwerdê û fêrkirinê, mafê mafê perwerdê û fêrkirinê, mafê jiyaneke bi ewle, mafê jiyaneke bi ewle jiyankirin. Mafê jiyaneke bi aramî jiyankirin. Mafê xwarinê. Mafê alîkariyê ji hêla malbatê ve û civakê. Mafê parastinê û alîkariyê ji hêla malbat û civakê ve. Me got pir mafê me hene, pir pir mafê me hene, mafê mafê perwerdê û fêrkirinê, mafê jiyaneke bi ewle, mafê jiyaneke bi aramî jiyankirin, mafê alîkariyê, parastinê ji hêla malbatê ve, ji hêla civakê ve. Ev hemû mafê me yî çi ne? Mafê me yî bingehî ne, ê pir mafên me yî cuda hene, mafnî din hene, ama ev mafana mafnî bingehî di jiyana me de ne ku em nikarin pê jiyana bêyî wa jiyana xwe dewam bikin. Dersa me waneya me bi dawî bû, heta waneyeke din hûn mîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.